Bîneran çend rojekên kêm mayne em dê xatira xwe ji sala 2025ê xwazîn û berev salekanî sala 2026ê çîn. Em dê pisyar ji çendîn hawlatiya keyn ka sala 2025ê bi wan ya çawa bû û çi hêvî û umêd hene ku di sala 2026ê de bo bijîn û hêvî û umêdê di wana bihêne cih. Sala 2025 salek gelek xweş bî, taybetî demê me kat wergirtî. Bû me vî salek xweştirîn sal yani wek zaxoyî bû min xweştirîn sal wek keçek zaxo bû min xweştirîn sala ku me kasa debêst wergirt û salek xweş bî, boş bî û me pir umêdit heyn bû sala 2026ê îşila me hemiya cêbecê kin. Rastî 2025ê saleka gelek wekî bêjin tijî bi kêfxweşî û nexweşî jî ekîd hebûn. Ez wekû genceka Zaxo, xelkê Zaxo min gelek xweşî di vê bajarê de dîtî çunkî rastî me gelek wekî bêjin tişt bi dest xwe ve îna wekî xelkê Zaxo am. Her wesa me hindek asteng jî hebîn çi şi rexê şûlî biya çunkî ez şinî texeruc bîbîm. Vêca hîviyet min ew in bo sala bêt em pitir xweşî bibînin wekî xelkê Zaxo. Sala 2025ê bû hewa wekî xelkê Zaxo saleka çawa bû? Xwedê 2025 xweş bî elhamdulillah madem aramiye xweşiye elhamdulillah. Hema bo bore xweşî bi aramî elhamdulillah. Te çi hêviyek heye bo salanî? Xwedê ez hez dikim dinya yanî alem hemî dilxweş bit û keyfxweş bit û hemî rojeta xweşî û keyfxweşî.